Երևանն է խոսում։ Երևան xəbər dide. Süleyman Silivi Mirxas beytar Ereb Gêsî ceribandî dewsa heqê xwe caniya bêcana cisnê hespê berî sosik stend, dest ji beytariyê kişand û qoçaxî kir. Wî çaxî ewî xwişka her heft kurê Hesê Dûdê werdeka bedew dît. Dît û heband. Werdekê jî Silêman heband. Silêman kir ku werdekê bistîne. Her heft lawê Hesê Dûdê ku Erebistanê de bi qoçaxiya xwe nav û deng bûn û sereskerê mîrê Erebê Gêsî bûn, çavberî Sosikê dabûn û tê re dîtin wekî dewsa qelen Sosikê bistînin. Eva pirsa bona Silêman gelekî çetin bû. Hesp bona wî emir bû. Kurdê bê hesp bê per û bask e. Ewî gerekê bi wê hespê nav û deng xwe re qazanç bikira û ewî xwestina lawê Hesê Dûdê înkar kir. Lê bengîbûnê li wî zor kir. Rojekê Silêman dît ku werdek çû ser kaniyê avê bîne. Silêman li sosikê siyar bû, xwe gihande kaniyê, werdek avîte terkiya xwe, çû derkete kura Erebstanê, ji wê derê jî derket û hate welatê xwe êla Emer Axayê Milî. Emer Axayê Milî dît ku Silêmanê Silîvî siyarekî bi gotina te ye, layiq dît û dîsa kire nava êla xwe. Çend sal derbas bûn. Kurek ji Silêmîn re bû. Navê wî danî Kulek. Paşê kurekî dinê jî jê re bû. Navê wî danî Ker. Silîvî wefat bû û ça mîrat sosika xwe kurê xwe yî mezin Kulek re hişt. Werdeka bî kurê xwe xwey kir, mezin kir. Wext wade derbas bû. Ker û kulek mezin bûn û çiya û baniyê welatê xwe de rêncberî dikirin. Rojekê kulek sosik bire ser avê. Serkaniyê ewî perîşan dît û bi hezar dilî ew heband. Perîşan qîza Emer Axa bû. Çi qasî bê jî bedew bû. Gava çavê Perîşanê li kule ket, heşê wê li sêrî çû. Xêra Xwedê re min zanebîya çika eva xorta azeb e yanê bi jin e. Hema wî çaxî Emer Axayê Milî melûl melûl ji dîwanê derket, çû ser cê xwe rûnişt û fikirî. Wexta jina Emer Axa ew vî halî de dît, ber xwe ket. Xêr be, Emer Axa, tu çi rasta melûl î? Nûna hero, navêjî, nakenî. Çi serê te qewimiye? Nevê tu bêkêfî. Yanê esker ser te de girtiye. Êh jinik jinik. Ne nexweş im ne jî esker ser min de girtiye. Ez ê te re rast bêjim. Te qîzek ji min re neaniye lê bela ke Xwedê ji min re aniye. Xwezil ne tu biyayî ne jî qîza te biya. Tu wê xeberê çi re dibêjî? Êlbeta û malbeta çavberî qîza te dane. Ez nizanim bidime kîjanî. Hergê perîşanê bidime êlbeta malbetê ji cem min bar kin û bibine dijminê min. Lê hergê bidime malbeta êlbetê ji nem bar kin û herin. Lema jî ez ketime orta du kevira û rê ji riya dernaxim. Ê Emer axa ber xwe nekeve. Îro arxayîn pal de. Lê sibê rabe mesrefeke giran dayne, bişîne çiqa eşîrat heye bîne. Pey nanxwarinê re fîncana qawê ferhûrî ser taxma zêrîn dayne. Gustîlka perîşanê bavêje nav paşê bike gazî. Gelî pizma min o! Kê we vê fîncana qawê vexwe, gustîlka perîşanê têke tiliya xwe, gerekê here nava êla ereba, nava heft kurê Hesê Dûdê, mihîna bêcanê bi qentera devê pêsî reş ça qelenê perîşanê bîne, bi helaliya Xwedê. Bi şehadetiya 366 pêxemberan ez ê perîşanê bidime wî. Jinik, jinik Xwedê şehad e, şêr şêr e çi jin çi mêr e, welle tu ji min aqiltir î. Emer axa sibê rabû li defa hewarê da. Êla kîkan, milan, mirdê siya, êlbet, malbet li hev civand, mesrefeke giran danî. Dicilîne, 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 Emer axa şêwreke giran datîne. Newê êla kîka mila dicivîne, fîncana qawê ser taxima zilfê zêr datîne. Newê kê fîncana qawê hilîne ser simêla pale pûla welgerîne. Wê here Erebistanê bê canê bîne perîşanê helaya xwe dê bistîne hey wî wî a hey wî wî hey wî wî şêrê min ne zanin ne bîlanin hey wî wî. Eva sê roj e, sê şev e, kesek cul'et nake fîncana qewê destê perîşanê hilîne. Emer axa ji hêrsa aqlê xwe enda kiribû, nizanbû çi bikira. Careke man jî gote hazira. Gelî xortno, ne ez ji we re me, çima yek we dengê xwe nake? Dîsa tu kesî deng nekir. Qawe sar bû. Hazira dizîkava bin çava re li fîncanê dinihêrîn. Lê turiş nedikirin fîncanê hildin. Emer axa çarneçarî gazî xulama kir. Kesek lê da maye ku nehatiye. Xêncî herd kurê werdeka bî kesek nemaye. Dest zû gazî herd û bira jî bikin. Xulam çûn gazî bira bikin. Rêva rastî Ker hatin. Jê re gotin weke re cem Emer axa hetanî ew diçin gazî kulik dikin. Lê ker got wekî ew ê gazî birê bike. Ker hela negihîştibû birê dûr va gazî kirê. Kulkê bira! Emer axa gazî xortê êlê kiriye. Gustîlka perîşanê avîtiye nav fîncana qawê. Divê kê evê fîncana qawê vexwe? Gustîlka qîza min têke tiliya xwe, ji nava êla mîrê ereba mihîna bêcanê bi qentere devê pêsî reş bîne, ez ê qîza xwe bidime wî. Kulkê bira nevî nevî tu fîncana qawê vexwî, em nav torina de tenê ne, ne pizmamê me hene ne jî pişta me heye. Kerrê bira, ez rim im, Naçme têrê. Kulik sosik derva kişandiye, zînê merdînê lê kiriye, rast û çep teng û ber lê şitandiye siyar biye. Meydanekê serê êlê çiye, meydanekê binê êlê çiye, qesta dîwanê kiriye. Apo, ev çi dîwan e te daniye? Dîwanê ber wî banz da, rabû. Bavo, Xwedê ji we razî be, hûn bok in, hûn beran in. Eger apê min ê Emer Axa ez dewsa meriva daniyama, wê bigota, Kulikê pizmamê me jî heye, gazî min jî bikira. Emer Axa tê derxist wekî kulik taneke ça li wî da. Hêrs bû, lê gazî Perîşanê kir. Perîşan xanim, de tu rabe, fincana qawê tijîke bîne nav dîwanê bigerîne. Mêvanê me yê ezîz ker û kulik teze hatine rûniştine. Wê gavê Perîşan xanim rabiye, fîncana qawê tijî kiriye aniye nav dîwanê gerandiye. Bala Xwedayê kulik ser destê çepê rûniştiye. Qêmîşî kulik nekiriye. Qawe ser destê rastê gerandiye. Kulikê Silêmîn kerba mamûkar bûye. Dest davît ku fîncanê hilde lê Emer Axa destê kulik girtiye. Kulik, lawo, rind bizanbe. Kê ku fîncanê vexwe û here bêcanê bîne, tenê ew dikare perîşanê bistîne. Kulik usa destê Emer Axa guvaşt wekî xûnê bernenkî wî ravît. Ewî destê Kulik zû berda. Kerrê bira wext eva yeka dît sê cara gazî birê kir. Kulik, Kulik, bira tu dîn î, tu nezan î, tu şivanekî sade yî. Yê ça qas giregirê kîkan milan bixesînî, yê ça herî beriya jêrî nav 6000 konê mîrê ereban bê canê bînî wekî şerpeze nemînî. Kerrê bira, ez kulik im, xweş kulik im. Ez bi şer im, ez î bi dew im. Hefsidmiyê kose rewanê li Bîngolê diçêrînim. Aqas gur, Hirç hene, tewa birçî dihêlin. Çi şerêk ez pê kevim. Tu şika kulkê Silêmîn tu nîne. Berxê nêr bona kêrê ye. Ger gumana xwe birî, hate cem birê destî wî girt. Lo êtîmê Wehîd, tu dixwazî herî mihîna bê canê bînî? Kerro, wekî tu birê min nîn biyayî, Min ê wisa li destê sînga te xista ku dilê te bêflê te ra derketa. Ê Tîmo! Mêr dimire nav dimîne, şêr dimire çerm dimîne, dinyayê de mêrantî dimîne. Kulik destê ker wê de kiriye, fîncan hildaye, ser similê palikî de welgerandiye. Lê fîncan usa li erdê xistiye. Her perçê fîncanê ji xwe re çiye, perçê mezin lingê Emer Axa ketiye. Xelqê dîwanê usa hevdu pêpes kirin, wekî qelê hevdu şikênandin, hespê xwe ji tewla kişandin, xwe usa şaş kirin, gemê hespa devê hespa nedan, lê binê dêla hespa dan û çûn. Wexta dîwan bela bû, ker, kulik, Emer Axa nan xwarin, kirin vexwarin. Kerrê bira, zû here mal, mihîna soskê sewa min zîn bike, hesma Hemedan sewa xwe zîn bike, çekê me hilde. Xêbeta rengîn jî min re bîne. Eliyê Mûsê Sanî, Bixdoyê Ermenî, Likoyê Mirtiv. Nemetê Îsa jî çawa beled xwe re bîne. Ker çû aliyê malê. Dê ne mal bû. Ji savêr, ji rûn, ji zexîrê hilda. Cariya werdekê dizîka ve çû elametî da werdekê û jê re got, Ker mal xirab kir, hemû tişt bar kir. Werdek revî çû aliyê malê. Kero, lawo, Xwedê xêr bike. Xwedê xêr û şer tev hev kiriye. Kurê te yî kulik sond xwariye sê roj sê şeva ser pişta soskê şaylixê bike. Werdekê ji giliyê ker bawer nekir. Çû nava gund ji qîzê bindalûkê hemû tiştî hesiya. Werdekê xwe konê Emer Axa re gihand. Gelekî hêrs ketibû. Bi kurmancî dilûband bi erebî diqîrand. Emer Axa, te çima yeke ha neçêkir? Te çiyayê Qereşdaxê ser min da xar û mêl kir. Du şêrê zincîrkirî ser xwela da bi şer ve rê kir. Dayê hîn e, li min hîn e. Tu metirs, tişt nîn e. Bira kulik here bê canê bîne. Perîşanê helaliya xwe dê ji min bistîne. Kulik, Law, were meçe. Na dayê can, ez ê herim. Ax dayê dayê. Tu diya min î, te şîrê spî daye min. Min ra şerm e ser te de hêrs bibim. Ez rim im, naçime tê ra. Werdek melûl melûl vegeriya malê. Ker û kulik hespê xwe kişandin. Zînê romanî danîn ser piştê, kincê qalê xwe kirin, siyar bûn û daketine meydanê. Meydan e, xweş meydan e, meydana wan mêran e, şeqe şeqa tasê zengan e. Boz dikoje meyvan e. Erd bin zengê hespê birêt mêrxas da dihejiya. Meriyê wê derê hazir ji ecêb mayî mabûn û bi hijmekarî dîna xwe didane cîrîda her du bira. Kulik nava hazira de perîşan nedît. Qerre bira, me perîşan rind nedîtiye. Gere em perîşanê pakî bivînin, paşê herin bêcanê bînin. Kulik ajot ber konê Emer Axa sekinî. Hey wî wî hey wî wî hey wî wî A dilê min e hîne hîne Gere Elî Emer Axa qîza xwe bîne Kulik pakî qîza wî bivîne Paşê were bê canê bîne Hey wî wî hey wî wî. Kulik Law, tu cahil î, aqil serê te de tu nîne. Qêza min ku heye têlî perîşan xanim e, bi nav e, bi nîşan e, avê ku vedixwe av gerdenê de dixwêne. Ew niha ser kanya peypûrê ye. Here binihêre. Te begem kir, begem kir. Xêr ku na, vegere mala xwe ye. Ker û kulik ber bi kaniya peypûrî çûn. Rind li perîşanê mêze kirin û kulik hilanî kerê birar re got. Kero, delaliyê min! Em diçine ser xala şêr. Lazim e em vira hev bicêribînin. Di ve şêr de yek me bê kuştin. Çika qîzik yê dinê begem dike. Her du bira vê derê li hev dan, hev ceribandin. Ha li hev dane, can li hev dane, hest dikojin wan gemane. Perîşanê ku ecêba qata bira ber çavê xwe dît, hilda got. Min kulik begem kir. Sinsine xweş sinsine batê bayê şevê din e. Lê dixe çît û perdê konê Emer axa çardestûn e. Heyfa min tê pizmamê min e diçe dibe bê kuştin e hey wî wî hey wî wî hey wî wî. Domamê isa mebê bê sinsine xweş sinsine batê bayê şeva din e. Li dixe çît û perde konê kulikê Silêmînî çardestûn e tevda pola ji westin e. Yê kerre ye bê cana mîrê ereba bîne dîsa kulikê Silêmîn e hey wî wî. Kulik, bira, tu dîn î, tu cahil î, tişta nafehmînî, tu xeberê xwe dûr û nêzîk dixînî. Ewî wî ev heye perîşan e qîza mîr hakiman e ji linga ew topal e ji desta ew seqet e de em ê diçin welatê xerîba têne kuştinê xûna me hêje nîne ax ewî wî ewî wî. Ker û bira weva perîşan e, bi nav e, bi nîşan e. Xwedê me dizane qelendê wê rabûye bi garan di gundan e. Bi heft koşîrê teyran e, bi heft baştûriyê di meran e. Em diçin welatê xerîba têne kuştin bi xûna merşêra hêca ye. Hey wî wî. Hey wî wî. Ker û kulik berê xwe dane welatê Erebstanê. Wexta werdekê dît kur çûn, dinya serê bû dojeh, pey kura ket. Kulik, Lawo, min şîrê spî daye wa. Were gura diya xwe bike neçe. Na dayê can, em ê herin. De wekî diçî, were salxê rê dirba we ra bidim. Rast herin zozanê Qiraçdarê. Îro hûn ê bigihîjne girê Bedelya. Bayê Samê nişkêva radive, lê dixe tûmê hewşanê dihejîne. Dibe çilpe çilpa karê xezala direvin. Nevî nevî bi soskê pey wan dikevî. Deşta girê bedelya ji kevirê çeqmaqê ne. Alava gir dikevne wan kevira. Ew disincirin. Ew kevirê lingê hespê we bibirin. Xirab bikin û ew nikarin we ji nav dijmina xilas bikin. Paşê hûn ê bigihîjne Golegenya. Ji Golegenya dûr herin ku hespê we ji wê avê vernexwin. Mereza xwe hilnedin. Hema ji wê derê zozanê ereba dixwînin. Miqatî xwe bin, xelqê mîrê ereba dizîka we neyê we nekujin. Werda dê serê me bi qurbanê, îsal sîsal, 40 sal bû nizam, nizam tu ji erda yanî ezmana bûyî, bextê me sêwriya ra ji kê derê bûyî, xwedana heft birayî. De bêje xalanê me çi celebîne? Xalanê wa heft in. Heft kurê Hesê Dûdê ne. Weke şêrê di Xwedê ne. Bêvlê wan çomaxî ne. Çavhêşîn lêvê wan qelişî ne. Ew heft bira beramberî 6000 mêrê konê erebî ne. Tu zû nasiya xwe bide xalane. Tu zewalê lawê min wê tinî be. Wexta meydana şêr da bêje xalê dixwe. Em hene rojê di oxirmê giran da xulamê heft xalê xwe ne û ew ê wa bê qeziya verêkin. Dayê, de bêje nav û nîşanê bêcanê çi ne? Nav çilkehêla da bêcanek kiraskirî ye. Lingê wê qeydkirî ye. Dibên kilîta wê bin doşeka qîza mîr dane. Rojê carekê ew vedike tîne av dide. Dayê, de bes e, şîrê xwe me helal bike em ê herin. Kurê min, bira we ra oxir be. Bira oxira we oxira Elî be. Werdek paş da zivirî, wana jî destûra xwe ji dê xwestin û dane serê rê. Zaf çûn hindik çûn, ji Qiraşdarê derbas bûn û gihîştine girê Bedeliya. Wê şevê wê derê man. Berbangê bayê Samê rabû. Bû çirpîna karê Xezala ji bin tomê hewşanê bang stan. Wextê Nemet karê Xezala dîtin, kulik ji xewê rakir. Pe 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 kulik, kulik hela çavê xwe veke, vê ecêbê binêre. Çi tamekî xweş hatiye ser me. Ca min qurbana xwe ke bide pey van Xezala wî. Apo, ez ê çi re bidime pey van Xezala? Diya min teme daye, wekî pey karê Xezala nekevin. Ê Tîmo, tu hela zaro yî, hela bi gilê diya xwe radibî rûdinî. Kî me eşîretê dê û bava rabiye rûniştiye ku tu radibî rûdinî? Sivê tê li perîşanê şa bî, lê em ê bi çi şa bin? Xeberên Nemet li kulik xweş nehatin. Ew zû ji ciyê xwe rabû, sosikê siyar bû û da pey karê Xezala. Ew ji kevirê çeqmaqa rakir, avîte girê Gewgewê. Ji girê Gewgewê rakir berê wan da Arana. Ji Arana bire Tarana, ji Tarana bire Çîmana, ji Çîmana bire Qumlixa. Qumlix batlix bû. Sosik heta zengiya batmîş dibû. Xezala berda xwe xilas kir. Ji Qumlixê berî Xezala da ber bi çiyayê Xamûrê bir. Hetanî çend hev girtin, avêtin orta xwe û zîn û êdî êvar bû ku hespa xwe ajot û hate bal Golegenê. Nemet gelekî şa bû. Peyê kulik da, lê wexta kerê bire ew yek dît, gelekî hêrs ket. Lo urt ocaxê te kor be, te çi re ew heywan kuştin û temiya diya me bendî tiştekî hesab nekir? Kerê bira, Tu qet ber xwe nekeve, hê teze guhê soskê xûy dane. De gelî lawka, xêbeta lêxin, şîvê hazir kin. Lê tu kerrê bira, hişyar be, ez î westiyayî me, ez ê razêm. Miqat ve sosik neçe avê goleganiya venexwe. Paşî şîvê temama palla. Ker tewlê hespa rind kuta û çû der doran hêrê. Wî çaxî Nametê xayîn hêdîka rabû, tewla sosikê rakiş û bir berda ser ava golegeniya. Zivirî hat li şûna xwe de pal da. Sosikê ji golegeniyê aqasa vexwar ku zik lê werimî bû dev. Ker vegera dît sosik li nav hespa de tune. Vir de bezî, wê de bezî, lê mihî nedît. Hilkişiya ser hêrsiyê, dît ku sosik wê li cem golegeniya merixiye. Bezî çû cem sosikê, rakir, hêdî hêdî ajot, anî hat nav hespa û kulik rakir. Kulik, kulik, kulikê bira! Nav me de meriyê xayîn hene. Min sosik rind girê dabû. Nizam kê rabiye, sosik biriye berdaye ser golegenya. Te şîreta diya me neanî serî. Sosik nexweş ket. Were em bizvirin. Kero, em ê çawa herine mal? Emer axayê qerfê xwe me bike û bêje, Kulik gedek bû ji tirsa zivirî, tu ber xwe nekeve. Em ê vira du, sê roja molet bikin, heta sosik qenc dibe, paşê herine şêr. Koma ker û kulik çend roja şûnda hespê xwe zîn kirin û rê ketin. Çûn gihîştin çiyayê Xamûrê. Hilkişiyane serê çiyê, dîna xwe danê ê li ereba nêzîk e, ne serê wê dixwîne ne jî binê wê tê xuyanê. Rojtira mayîn berbangê kulik derket wekî derdorana binihêre. Ewî dîna xwe dayê wekî wê hespek destê merîkî de ne, tîne ser avê av de. Kulik siyar bû, çû binêre çika ew merîkî ye. Kuro, ev çi hesp e? Apo, çi ye, tu ne ji vê êlê yî, ne ji vî emrî yî? Eva mihîna bêcan e. Kuro, derewa meke, eva mihîna bêcan nîne. Mihîna bêcan bi kefîle bi deman e, bi kilît û mifte ye, bi kirasê şerîn e. Mihîna bêcanê qîza mîrê ereba tîne ser avê. Tu rast dibêjî, lê îşev dawet bû, qîza mîrê ereba ji dawetê hatibû, razabû, qêmîş nekirin ji xewê rakin. Lema min aniye ser avê. Wekî derewa nakî, hela kilît û miftê wê veke, ez meydanekê bidimê bicêrbînim. Ew yeka tu caran nabe. Wexta xort ha got, hindik ma kulik biteqe. Xort li kulik kete şikê û xwest bêcanê birevîne. Lê kulek nehişt. Merizê kurê meriza bêcanê ku da direvînî. Here bêje mîrê xwe, wekî xelqê dinyayê de boy wî çarbar kapik hiştine. Bêje yazix sosike bêkêf e yanî na, ez ê bihatama ber çadira wî û min ê mihîna bêcan ji nava çadira wî baniya bata. Bêje mîrê xwe, em li kaniya Heraviya dimînin, wekî tê bira bi barekî giran bê. Mîrê xwe re bêje, Kulikê Silêmîn ez bi xwe me. Seyîş çû ber konê mîrê Ereba sekinî û her tişt jê re got. Lê kulik jî bêcan anî. Kerro, bira, ev jî te re bêcana erebê keysî. Eferin bira! Me xwestina Elî Emer Axayê Milî aniye. Were em herin hê êla mîrê ereba pey me neketiye. Were em herin, me ya xwe kir. Na birê min, eva ne mêraniye. Xelqê sivê bike xeyba heta hetayê bide serê min. Wê bêjin, Ser jî dizî kava dikevne kulîna posta direvînin. Welleh navê Xwedê ye, heyanî qalekê daneynim, ez van erd û topraxa naçim. Wexta erebê gêsî pê hesiya wekî kulek bêcan biriye. Emir kir defa hewarê lê din. Weke 6000 esker top kir. Esker teslîmî her heft kurê Hesê Dûdê, xalê kerr û kulikê mêrxas kir û esker berê xwe da çemê Xamûrê. Esker hat ber kaniya Hêwirî. Wexta ker çav siyara ket û dît ku eskerî bi rim e, nêzîkî birê bû. Kulikê bira, were mihîna bêcanê siyar be, soskê ava golegeyîna xwariye wê mesleke siz bike. Ê kerrê bira, tu hela cahil î, ez ravim pê hespa xelqê mêraniyê bikim, wekî sibê Emer Axa sih ke ku mêranî ya hespê bû. Na bira, ez bême kuştinê jî ji meydana şêr narevim. Berxê nêr bona kêrê ye. Tu nefikire. Ez kulik im, kulikê Silêmîn im, min ê sond xwariye bi qend û emîn im. Kuştina birê te heye, reva birê te tu nîne hey wî wî, a hey wî wî. Ez jî ker im, ez im dîsa ez im, min ê sond xwariye serê birê xwe tême kuştinê ne direvim ne dibezim. Şerê beriya jêrîn çar qefes ez im qesasê serê heft lawê dûdê dîsa ez im ax hewî wî hewî wî. Û bira dest bi şêr kir. Xala û xarziya hela hevdu nas nedikir. Wexta kulik rim rastî xala dikir, tev hevdu hasê dikir. Lê wexta wana rekêfî ser kulik dikir. Kulik notlanî teyrekî atmece firqaz dikir, bi tu kesî toza wî nedidît. Wexta ker xal dîtin, nas kir û nêzîkî kulik bû. Kulik, nevî tu xalê me nas nakî. Ewana heft xalên me ne. Ne werda dêr nîşanê wan me re gotine, ne eynî ew bi xwe ne. Hewî wî em hene kurê werdekê ne rojê oximê giran xulamê xalêd xwe ne. Xalêd me tacêd serê me ne wê me bê qeziya zakin û ser werdeka dê da bişînin. Ax hewî wî hewî wî hewî wî. Hêja xala zanibû weke ana her du kurê werdeka xweş bin. Xalê mezin Eylaz got, Bira bêcana erebê gêsî bi wan helal be. Lê xalê biçûk ku dergîstiyê qîza erebê gêsî bû, qayîl nebû. Rima xwe hilda û rikêfî ser xarziya kir. Lê xarziya qest bende xwe didane alîkî wekî orta xal û xarziya de nebe neyarî. Ger hicûmî ser koma eskerê nêzîk kir wekî bela belayî bike. Lê kulek sosik zengû kir û rekêfî ser xala kir. Bi kerema Xwedê her heft jî ber revîn kulek da pey wan û dilê xwe de digot, Ez ê hefta jî bigirim, destê piyê wan girê dim, paşê bêjim ez xwarzê we me. Xal revîn gihîştine kendalekî. Kulek rima xwe bang kir lê wan nexist. Hespê wana ser kendêl re banz dan lê sosikê ova golegeniya vexwaribû, nikaribû ser kendêl re firqas ke. Kete orta kendêl û lîlanê de çû xwarê. Nikaribû jê derê. Xalê biçûk xarzî nas nekir, pişt lê stend û çend rim namila wî xist. Kulik notilî çiyayê Cûdê ser pişta hespê hate xwarê û bû axîna wî. Derba hêvişandî ne ya xayî ye. Gelî kurê Hesê Dûdê, bextê we lê da, we ez kuştim, ne ez bi xwe xarzê we me. Hêja xala xarzî nas kir. Wana kulek hilda, danî bin siya darê, dorê to bûn û rindaya kulek temaşe kirin. Hey wî wî, hey wî wî, hey wî wî. Ger ku ewa yeka ber çavê xwe dît, dinya serî bû doje û çû bal birê. Kulik, bira, ev çi yek bû te anî serê xwe? Kê te xist? Çend derba birîndarî? Çemê Xamûrê bi gerger e. Heft derba ez birîndar im. Gerek dî xaltî nepirsî. Notila gurekî dev bi xûn nava xala ket. Her cara rem nêz dikir nava siyara, ew cehenneme şa dikir. Paşê kete nava esker, yê qenc ew bû ku ji mala xwe nehatibû. Vegeriya hate bal kulik û çok da erdê. Kulikê bira, birê te heyfa te bi destê xwe helanî. Hanekî bi min hanekî, hey wî wî, hey wî wî. Mal xirab, te çira nehiştiye xalekî? Na birê ezîz, boy xatirê werda dê min yek aza kir. Lê hema her di guhê wî, her di milê wî jê kir, lê nekuşt. Bona ûrta mala wan a êla mîrê ereba de unda neve, wekî nevêjin werda dê bêxwe ye, bêxwedan e. Kerrê bira, ca sosikê bîne, carekê jî ez bivînim. Ker sosik destkêş kir anî ber kulik. Kulik şûr kişand, şûrek para geyê sosikê xist. Bira, te çima lê xist? Kê sosikê van dera bêlî. Bêrîvanê erebê kêsî wê bên, sosikê bigirin, lê siyar bin. Ev yek min re eyb e. De tu sosikê kefen bike veşêre. Ax! Tasa ava sar bide min. Ezîzê min, ava sar birîna te re ne pak e. Bira ez ê bimirim. Kero. Du dest kinc min ra bidrû. Apê Bixdo, tu jî min ra tabûtekê çêke. Tabûta min dayne ser nirê pêşîn. Milê min ê rastê tabûtê ra derxin. Hefsarê bêcanê bavên zenda min hêkekê jî bidine destê min. Wextê werda dê bê pêşa bazirgan. Tu bêjê kulik divêje diya min ra bêje. Bira negrî, min dinya kire hêk, hêk jî kêvir xist şikênand. Dinya ha hatiye wê ha jî here. Bira perîşanê destê wan va. Bira kerrê bira ra bixwaze. Lê tema min e duda ew e, wekî tu heyfa min ji Emer Axa hilînî. Ax! Kerrê bira, xwezil min carekê jî dîndara perîşanê bidî. Ev bû gotina kuleke paşin. Çavên Notatas kor da çûn, spî bûn. Ser çokê kerrê bira teqdîr da. Wey li me, wey li me, çavê birê te kor be, li çiyayê Xamûrê birê min kuştin, kesek nayê hewariya me. Li koyê Mirtib û Bixdoy Ermenî jî gelekî girdiyan. Tabûta kulik danîn ser nirê pêşin, nirê pêşin reş mişot kirin, kincê kuleke egîtiyê avîtine ser zîn, şûrê kosemisîrî kolozê devetûkî durê girê dan, şera reşê hamûdî danîne ser qarpûza zîn, rima donzdeh movikî reş kirin zîma wersel kirin. Çawa kulik gotibû sa kirin, Bi dilekî kulî birîn berê xwe dane êla Emer Axayê Milî. Şivanekî mizgînî bir şiwerdekê re. Cav dane Elî Emer Axayê Milî jî. Kulek mihîna bêcanê jî qentere deve jî anî. Werdekê du dest dev zirne hilda û çû pêşiya kulek. Dît ku kulek nava siyara de tune. Notila deva Gurgamêşî kire qîrîn. Gero! Lao! Ka kulkê min? Ser deva pêşinin dayê. Gero! Lao! Kulkê min çira destê xwe dihejîne? Dayê, kulik dibêje min dinya kire hêkekê, hêk jî kevir xist. Dinya ha hatiye, wê ha jî here. Dinya wa hatiye, wê wa jî here. Law! Te ça ûrto caxa bavê xwe qeland? Belkî serê sebeba xêrê nebîne. Dergûşa ku rîn ber milê xwe nevîne. Genim biçîne zîwanê dewsê hilîne. Çawa kerê bira ser min de bi dilşikestî we dişîne. Emer axa! Xwedê mala te wêran bike. Te çawa şêrêm şande ser dijmin wekî bêne kuştin. Çawa ez ser meytê kurê xwe şînê dikim. Tu jî li ser mala xwe şînê bikî. Way laoo! Way laoo! Way laoo! Temamiya cimeta êlê dora konê werdekê top bû. Temam jî digiriyan, şîneke giran dikirin. Çawa lazim bû şîna xwe kirin, rabûn meytê kulik birin, heq kirin. Ji wê şûn de cimet dora kon sekinî. Serxweşî da werdekê û ker. Paşê li koyê Mirtib û Bixdoyê Ermenî nêzîkê werdekê bûn. Dayê nekirî. Kirî birîna te derman nake. Bira ker sax be. Berî mirinê kulik min re got. Bêje werdeka diya min bira perîşanê kerê bira re bixwaze. Werdeka dil bi kul xwavîte ser mexberê kulik. Hay wî wî min derketiye pilte ewrê gijane min rabûye bîna bayê dîne lê dixe pêş mala konê erebî dihejîne min nizanbû kulkê min bê kuştinê hay wî wî hay wî wî. Wî çaxî perîşan hate cem werdê. Bi dilekî şikestî kêlekê rûnişt, destê wê ramûsa û got. Hewîwî, hewîwî, dayê qurban, min derketiye pilta hewrê reş e, bila kulkê te nava çinetê da guleke geş be. Herge kulik hatiye kuştin bira gerê bira destê xweş be hewîwî, hewîwî, hewîwî. Wexta werdekê eva yeka bihîst, ser hişê xwe de hat, çû malê û fikirî. Ez ê perîşanê ker re bixwazim, daweta kurê xwe bikim, paşê şîna birê xwe û kulkê xwe bikim. Emer axa bira xêrê nevîne gêne biçîne zîwanê dewsê hêlîne. Devra dergûşa gurîn ber hemêza xwe nevîne çawa xarciya ser xala da bi şer dişîne. Şerê xale xarciya sane bi notla derdekî bê derman hewî wî ax hewî wî. Şêrê min nezanin ne bîlanin hewî wî. Gero digot dayê hane mi bihane dayê hane mi bihane. Bes e mixe van tanane min ê kevrê çeqmaqa daniye koka birane. Min ê yek hişandiye seva lomane bira nevêjin werdeka bêxeme bêxwedane hewî wî şêrê min nezanin ne bîlan hewî wî. Balçem berê neha bû. Rewşa zozan û ca bû. Bejnê balê xemla wê li hemû ca pesnê wê. Her û baske lal û dur, nizam lê kê kirine ser. Wekî kete nav dojê, heta niha nabêjê. Balçêmk rokê birçî bû. Rabû ber bi mala çû. Çû malekê şerme şerm li ku bîna nanê germ. Pîrekê nan lê dixist, ji tendûrê derdixist û ders dikir li ser hev, bîn ketibû nav gund tev. Balçemkê gotê. Pîrê can, tu nadî min hine nan. Ew baş e, giliyê te rast, ne şaş e. Nan min petiye boyî xurek, hê jî bixwe min re yek. Tenê bêje tu kî yî, çi teyre de, ji ku yî? Esil, esas, ku hatine? Nandayîn ne çetin e. Balçêm tişte nizanbû. Çi teyre de ji ku bû. Vir xeydî xwe xwe ra pêşiya hate nifira. Çawa xwe vê rewşa xwe ew nizanbe xizmê xwe? Niha şerma çi bike? Mirin wî ra hindik e. Baş pîrê can, ez ê va Dinê pê me du gaha. Tu yê bizandî ez kê me, çê teyrê de, ji ku me? Rabû bi hêrs çû cem deyr, deyr li ezman dikir seyr. Hela were, were bira, ez jî teyr im, xwe negur. Teyr hat Li wî nihêrî, dorê geriya zivirî, nihêrî wî dirana gotê. Eva yeka bira la mişkî gulî çi heyî lê rind zanim ne ji me yî. Balçimk rabû çû cem gur, rûnişt hûr hûr jê re got. Gurên ez ji we bira bûne pêşê me. Gur nêzîk bû nihêrî, dorê çû hat virî, nihêrî bas û lêva, gotê. Ev yek na mala ve Meşkî herçî çi heyî lê rind zanim ne ji me yî. Dilê birînc cem gur çû, çû cem herça razayî. Bi halekî hişyar kir û ji wêya wa pirs kir. Divê wekî ez pirs im. Hûriya Husêna dikin. Gelo rast e bêje min ez hirs im yan yekî din? Hirs rabû lê nihêrî, dorê çû hat zivirî, nihêrî dev dirana gotê. Ev yek na bira. Mişkî fîlî çi heyîm lê rind zanim ne ji me yî. Wiz rabû çû. Çem nişka jê saw kişand hemûşka. Wey camêr metirsin, ez ji we me ne yê din. Ez jî miskin hatim vir. Ber çavê we bûme got, Ez jî mişkim xurt ji we, kal bavê min xizmê we. Mişk nêzîk bûn text û lal, mîrê mişka lap çû bal. Bejn û balê nihêrî, dorê çû hat zivirî, nihêrî bask û lêva, gotê. Ev yek na mala we gurî irkî ciheyî lê rind zanim necmeyî. Teyr terewil kes neman, gişta pirsî çû zeman. Ma tî birçî dilbirîn, kiras û kun ritilîn. Çixwê qawe reng rengî, ku dinê bû serbengî, zol zolî bû jê weriya, bû letekê û giriya. Şerma ji wê rojê de, ew digere teriyê de. Şev digere kê zane, wê bizanbe ji kiyan e.